Piştî biryara çekberdan û xwehelweşandina pkk yek ji babetên ku di çarçoveya proseyên çaksaziyê de tê gotûbêjkirin mijara girtîgehan e. Wezîrê Karên Dadê jî dibêje ku ew li ser dehemîn pakêta reforman kar dikin û îhtimal heye rê li pêşî azadkirina pênce heta 55,000 girtiyan bê vekirin. Hepsên Tirkiyê gelek tijî ne. Yanî kapasîte hepsên Tirkiyê 300,000 e. Niha 400,000 kes di hepsê de ne. Lewma jî di hepsê de anka tengasî, tengasiyê gelek ku cezayê xwe bikişînin ji bo wan gelek şertê wan zehmet e. Li gorî xebatên hikûmetê di nav girtiyên ku dê bêne azadkirin de beşek girtiyên siyasî jî hene. Di nav AK Partiyê jî gelek parlamenter di vê baweriyê de ne ku pêwîstî bi sererastkirina rewşa girtîgehan û yasayan heye. Çi ihtiyacî heye? Çi hinek hene belkî jî mexdûr in. Em evan ku em tev bizanin bi ana goreyê wî ez îro bêjim ev dê wiha çêbî ev ne meqûl e. Feqet bi axiftin ev tev dê derkevine ortê. Mijara girtîgehan û proseyên çaksaziyê di nav opozisyonê de jî babetekî germ e. Dem Partî ji hikûmetê dixwaze ku gavên li gorî proseyê bêne avêtin. Partiya Saadetê jî amade ye ku piştgiriya yasayên di derbarê girtîgehan de bike. Tiştê ku bê kirin çi ye? Qanûn û paketên qanûnan yên ku tên Meclisa Tirkiyê lazim e xizmetê vê pêş çareseriyê bikin. Xizmetê aştiya civakî bikin. Mijareke esasî civakî ya ku aştiya civakî pêk bîne jî neheqiyên li girtîgeha ye. Hastanın hasta olduğuna karar verecek merci neresi? Hastaneler. Cihê ku biryara nexweşiyê dide nexweşxane ne. Eger kesekî li nexweşxaneyê rapora nexweşiyê hebe, pêwîst e qet li sûcan nenêrin û ya pêwîst bê kirin. Lê eger du nexweşxaneyan rapor dabe, lê hûn bêjin na, em ê bibin nexweşxaneya ku em dixwazin, ew zulm e. Ez rewşa girtîgehan baş dizanim. Ona göre hastalara rapor çıkartırım diyorsanız bu zulüm olur. Ben cezaevlerini çok iyi biliyorum. Li Tirkiyê bi giştî li 403 girtîgehan derdora 400,000 girtî hene. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.